Helalleşeceğiz dostlarım. Helalleşeceğiz. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu bi Komkujiya Roboskî êşên li zindana Diyarbekirê ku dema derbeya leşkeriya 1980 gelek Kurd şikence dîtin û li ser gelek neheqiyan ku li PKK'yên ciyawazên li Tirkiye hatiye kirin banga helalî kir. Diyarbakır hapishanesi mahkumları ile helalleşeceğiz. Ferhat Encûyê ji malbata Roboskiyê ye û gelek neferên malbatê di encama bombebarankirinê balafirên Tirk de hatin qetil kirin, banga Kılıçdaroğlu erênî dibîne û amaje kir eger were xwastin ew amade ne li gel Kılıçdaroğlu li ser vê hevdîtînê bikin. Roboski ile helalleşeceğiz. Bêguman em vê axiftina merînê dibîn. Lêbelê ji bo ku helaliyekî bi wate çêbibitin divê ku kesên ku wekî em bêjin Komkujiya Roboskî da kesî ku tilê wî heye, kesî ku emîr da divê ku ev kesana bên rizandin li gorê cezayekî bêtin ceza kirin. Heya ev 10 sal ser derbas bû, kevitin sala 11 mînê da yek kes nehate da rizandin. Destpêkê heya ku niha wekî malbat me du darxazê me hene. Yek ku jerên Roboskî bêtin da rizandin û bên ceza kirin. Du piskirêka bingeha vê komkujiyê ku komkujiyê bi vê awayî çê dibin divê ku ew bingeh ji holê de rabitin. Banga helaliya li ser zindana Diyarbekirê li nav kesên di wê zindanê de jî mane deng veda. Nivîskar bûbê eser ku bi salan di zindana Diyarbekirê de ma rastî şikenceyan hatibû pişre li ser wehşeta di wê zindanê de bi navê Gardiyan kitêbeke nivîsî bo banga helalî hinekî biguman e û da zanîn berî helalî divê hin gav were avêtin. Ez wextê hatim girtin ez 25 salî bûm. Niha temenê min 66 e. Ji rojek ji wê zindanê derketim heta roja îro her xewnê min de girtin, kuştin û zindana Diyarbekirê heye. Ji roja damezandina Komara Tirkiye heta roja îro. Hem Kürt kuştinin, kır kirin, hem jî mi gotinê xwe Kürt xapandinin. Niha hilbijartin çêdibe, ji bo vê hilbijartinê Kılıçdaroğlu ser keve, wê jî wekî ê xwe berê dere kir, wê bike, wê bixwaze ez ê helaliyê bi Kurdar bikim, bi Robiskir bikim, bi kesê zindanê Diyarbekirê bikim, nabe. Berî her tiştî divê dewlet bi awayekî fermî عزلê xwe ji 1937 heta ji rojgelê Kurd bixwaze piştî wê jî gal li ser wan kesên ku wê zindanê di cangorî bûnin bedelê wan bêdan. CHP di dîroka Komara Tirkiyeyê de ji ber hin polîtîkayên xwe wek berpirsê bûyerên reş û xerab tê destnîşan kirin. Axaftinên di demên davîn de ku ji hêla serokê nihayê CHP ve tê kirin wek nîşaneya guherîna siyaseta vê partiyê tê şîrove kirin. Ahmet Kaya ile helalleşeceğiz. Ercan, Kurdistan 24, İstanbul. Helalleşeceğiz dostlarım. Ve yakın bir gelecekte